Bi rastî jî şeşê mang bû asayîşê PDK'ê bangê me kirin, gazî kirin, gotin bên lêre em ê danişin qisey bikin. Çi wekî nebû hane derbixin an jî ştek din. Heta ku hatin faylê me wergirtin, du aynê bi nezareta 28 kesan da esker bûn. Bû away em anîn sinûrê ew ê derxistin, ew ê Hewlêr derxistin. Em kirin du beş. Bejekî li layê Simakolê danê, bejekî li ser layê Digele danîn û li wî awayê gotin biro îşê we li Hewlêr nemaye. Me sedemê pirsyar kirin, gelo ew sedemê xwe çi ye? Sedemekî ji me re negotin sedemê xwe çi ye. Bes dervê sinûrê Hewlêr kirin, gotin biro Silêmanê li wir de jiyana xwe dewam bikin. Di wî warê de pêş wê jî ê me her di nava peywendî de bû. 10 15 roj pêştir ê me bi xwe wekî nûner, wekî nûnertiya HDP li Herêma Kurdistanê li gel Birêz Alî Ewnî, li gel Kemal Kerkûkî û li gel Nêzer Botî danişîn, qisey kirin. Hiç muşkuleyekî nebû, hiç pirsgirekekî nebû. Da ku ew roje hatin û bi şiweyekî konserva korsanvarî em derxistin derveyê Hewlêrê. Bi rastî hêjta jî ê me wekî navend em jî lêre di nava peywendî de ye. Em dixwazin ew pirsgirek bi pirsgirekî yani ew pirsgirek hebe çi bij bi diyalog bê çareserkirin.